Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Bendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe ye wê xurû û pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez bi hêvî me ku ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Tu dibê sêwiya bi dawa wî girtiye. Tu dibê sêwiya bi dawa wî girtine. Wateya wê, hevqasî çîkçîkê, lûbelûbê dike. Hevqasî xwe diwestîne û ti sêwiyê te tune ne, tu wan xwedî bike. Ev lobloba te û çîkiçîka te ji bo çi ye? Pendeke din. Tu dibê bi kora re dixwe. Filan keso tu dibê bi kora re dixwe. Wateya wê hinga te goşt girtiye. Tu bûye weke devakî. Helbet kesê ku bi kora re dixwin gepa xweş dixwin. Yê korê reben nabîne ku ew ji ber bixwe. Pendeke din. Tu dibê me'rê beq xwariye. Filan keso tu dibê me'rê beq xwariye. Wateya wê me'r beqa sax dixwe û zikê wî diwerime. Ev kes jî zikê wî mezin bûye. Weke ê me'r ê gi beqa dadbeleyîne. Pendeke din. Tu dibê xerca Mûsilê jê tê xwestin. Filan keso tu dibê xerca Mûsilê jê tê xwestin. Wateya wê xemgîn e, dilşikestî ye. Bac û xerca ku ji Mûsilê derdiket diçû ji sultan re. Gelek bû. Ji lewra Mûsil bajarekî kevn e û bi xêr û bêr e. Em ê herin weşana zindî bê çina me ji me re hatine. Ehmed Amûdî Êvar baş. Spas mamoste Ehmed. Ebdilhemîd Mer'î Mesa el xêr. Mesa nûr. Ebdilhemîd Mer'î Gulek şandî spas spas. Ehmed Amûdî Ehlên û sehlên. Dostê delal. Reyan Ebdo Mesa el xêr mamoste. Ehlen we sehlen Caronî. Spas ji we re. Em cardî vegerin pendên xwe. Tu dibê li ser hêka dimeşe. Filan keso yan filan kesê tu dibê li ser hêka dimeşe. Wateya wê meşek giranî dike. Meşek bi tirs dike. Pendeke din. Tu di dilê min de ye. Yek dibêje tu di dilê min de ye. Wateya wê ez bêhempa hej te dikim. Tu ji bîra min nare. Yan jî tu bi dilê min zane. Pendeke din. Tu dibê qantir zaye. Dibêjin tu dibê qantir zaye. Qantir nazê. Îzen ev tiştekî gelkî matmayî ye. Wateya wê wisa tu yan hûn hişmat bûne. Mane ecêbmayî. Pendeke din. Tu dibê hêk pê re ye. Filan keso yan filan kesê tu dibê hêk pê re ye. Êg hêk bi wa re be nasekinin. Wateya wê. Natebite. Weke mirîşka ku hêk pê re be. Ew jî tim digere. Pendeke din. Tu dibê di guhê gê de ye. Tu dibê di guhê gê de ye. Wateya wê, his nake, nabihîze, deng nabe xwe. Pendeke din. Tu dibê ji ber xelayê hatiye. Filan keso tu dibê ji ber birçîbûnê hatiye. Wateya wê xela yan buhabûn. Ango ev kes çi qasî dixwe têr naxwe. Ji bo wilo em dibê tê bê ji ber xelayê hatiye. Pendeke din. Tu dibê min nanek xwariye û pariyek daye wî. Tu dibê min nanek xwariye pariyek daye wî. Wateya wê, berê berê xwe ji min guhertiye. Pişta xwe daye min. Ji bo çi ez nizanim. Pendeke din. Tu derziyê bavêje deng jê nayê. Dibê tu derziyê bavêje deng jê nayê. Wateya wê civat bêdeng e. Deng ji kesî dernakeve. Pendeke din. Tu destê xwe ji devê wî derxe wê bi xencerê li te xe. Filankeso, tu destê xwe ji devê wî derxe wê bi xincerê li te xe. Wateya wê, wisa bênihad e, bênanûxwê ye. Gelek wilo hene. Pendeke din. Tu gepa xwe necû nare xwar. Dema tu gepa xwe necû nare xwar. Wateya wê tu karê xwe tekûz bi ser nexe, tu sûdê jê nabîne. Pendeke din. Tu herî erş tê vegere warê xwe. Yek dibêje tu here erş tê vegere warê xwe. Wateya wê ji cih û warê te xweştir tune ye. Tê bi ku de herî kes te nahewîne her tê vegere. Pendeke din. Tu kirasê wî bixe devê me'r wê verşe. Filan keso tu kirasê wî bixe devê me'r wê verşe. Wateya wê ku me'r verşe ev kesî nedîtiye. Me'r venarşe ew bi xwe jehr e. Me'r jehr e. Belê ev kiras hinga qilêrî ye û qirêj e, gemargirtî ye. Ji bo wilo gi tu têxe devê me'r wê verşe. Pendeke din. Tu kurê parseka dike wek kurê mîreka. Yek dibêje tu kurê parseka dike wek kurê mîreka. Wateya wê ev şîret e di biwara mînakiyê de ye. Pendeke din. Tu yê kurtêla ye. Yek jekî re dibêje tu yê kurtêla ye. Wateya wê çê nabe tu xwe bike mezinê gund. Tu kurtêl û gepa pars dike. Ê kurtêl û gepa pars bike çê nabe bibe mezinê gund. Pendeke din. Tu li ku û mala bavê li ku? Yek ji yekî re dibêje, Tu li ku û mala bavê li ku? Wateya wê, ango daxwaza te dûr e, gelekî dûr e. Pendeke din. Tu mûkî ji laşê wî bikişîne, wê bez pê re derkeve. Filan keso yan filan kesê tu mûkî ji laşê wî yan ji laşê wê bikişîne, wê bez pê re derkeve. Wateya wê wisa qelew e, bezgirtî ye. Pendeke din. Tu min bixurîne ez ê te balêsim. Gava tu min bixurîne ez ê te balêsim. Wateya wê weke vê derbas bûye. Tu gavekê bi alî min de bê, ez ê du gava bi alî te de bêm. Pendeke din. Tu ne barê min î. Tu ne barê min î. Bi erebî dibê manek qeddî, bi şamî dibê manek eddî. Wateya wê tu ne hember min e. Pendeke din. Tu ne li ser nan û ava kesî ye. Yek ji kir dibêje tu ne li ser nan û ava kesî ye. Ji bo çi mineta li te dikin? Wateya wê tu bi kêr xwe hatiye. Tu ji layê malê dinê ser ketiye. Pendeke din. Tu ne hinguv e me'r bi te ve nede. Yek ji kîr dibêje ma tu hinguv e go me'r bi te ve nade. Wateya wê Tu pêl agir neke lingê te naşewite. Tu xerabiyê neke tu tu gunehkar nabe. Dema tu xerabiyê bike tê gunehkar bibe. Pendeke din. Tu pişta stûwê xwe bibîne tu wê nabîne. Yek ji kîr dibêje, Tu pişta stûyê xwe bibîne, tu wê nabîne. Wateya wê, hêviya xwe ji dîtina wê bibire yan biqetî. Pendeke din. Ti pela naxwîne. Yek jî kir dibêje, Ti pela naxwîne. Wateya wê, ti pozbilind e. Ti hesaba ji kesî nake. Weke xwe tu dike. Ti bi a kesî nake. Tu wek xwe dike. Pendeke din. Ti derya li me veneke. Yek jê kîr dibêje, Ti derya li me veneke. Wateya wê, Ti bela ji me re neyne. Em bê cire dijîn. Pendeke din. Tu tiliya xwe di gezo de ke. Û di devê wî rake, go te pişta xwe dayê ew te nas nake. Yek heye, tu tiliya xwe di gezo dake û di devê wî rake, go te pişta xwe dayê ew te nas nake. Wateya wê, ev kes bê ol e. Bê nîhad e. Yê weke wî gerek biqelin. Pendeke din. Tu weke benkê dûv hebanê ye. Yek jê kîr dibêje, Tu weke benikê dûv hebanê ye. Heban weke meşkê ye. Beriya berê gundiyan dexil. û danên xwe dixistinê. Mişka nikarîbû wê bidirin. Vêca benikek pê ve bû, ji bo girêdana devê wê bû. Ew kes di vê mînakê de kiriye weke vî benikî. Ango bi dûv xelkê de ye, pêş nakeve. Pendeke din. Tu wî bavêje derya, serê wî şil nabe. Yek heye ku tu wî bavêje derya, yanî behrê, serê wî şil nabe. Wateya wê wisa pehlewan e. Nayê xapandin, kes nikare wî bixapîne. Pendeke din. Tûrê niza çi ye? Yek ji kîr dibêje, Tu tûrê niza çi ye? Wateya wê, Birayê min e, bela serê min e, bêkar e, tembel e. Pendeke din. Tûrê te vala bû. Yek ji yekî re dibêje, Tûrê te vala bû. Bes ji kê re wilo dibêje? Ji ê derewîn re. Wateya wê, yekî derewîn gelek derewa dike. Yek jê re dibêje, Tûrê te vala bû. Yanî bes e, ma te xelas nekir. Em her xelek ji guhdara re dibêjin heger pendin li cem we hebin û wateya wê em ê ji we re bixwînin bi navê we û heger me jî pendek xwend û li devera we newlo tê gotin, ne bi vî rengî em ê sûdê ji hevdu re bikin. Pendeke din, Tûrê parsê li mil be. Wê ew bermaliya min be. Eyn gotûrê parsê li mil be, wê ew bermaliya min be. Ev ji kê re wilo dibêje? Wateya wê, ev yek dil ketibû keçeke qereçî. Bi vê pendê em gihan dawiya bernameya xwe. Em gelekî spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Merwan û Şêrîn li ser kontrol û weşana zindî û heya xelekeke din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.